Em niha dîmenekî tînin ser ekranê. Bi rastî ev dîmen kî dibîne pê dêşe. Yanî çima ev ev çand, çima ev diyarde, çima li paqijiyê ne miqate ne, çima her kes diçe gemara xwe davê û dimeşe. Ev ciyê ku em qal dikin ne ciyekî normal e, ne ciyekî ji rêzê ye, cihê zanistê ye. Cihê ku xwendekar lê dixwînin piştre ji bo siberoja welatê xwe, ji bo xizmeta gelê xwe bikin diçin li wê derê dixwînin. Yanî gerek ê herî zêde li xwezayê, li paqijiyê miqate be ew bin. Li pêşiya fakulteya a zanist û him jî bijîşkiya diranan a li bajarê Hesekê gemar bi qeflan kom bûye. Dibe gelek kes bêjin çima şaredarî paqiş nake. Ew wê derê ne gunehê şaredariyê. Gunehê wan xwendekaran e yên ku çûnin bixwînin lê li pêşiya fakulteya wan ev qas gemar kom bûye. Em niha dîmen tînin ser ekrana we lê binerin bê ka hûn çi şîroveyê didin van dîmenan. Ev beşek ji Kiliya Elûm li bajarê Hesekê ye. Di dîmen de tê xuyakirin ku niha rewşa xwendekaran û ya vê peymangehê çawa ye rastî. Taban ev hûn dikarin binerin. Ev Kuliyet Elûm. Taban bajarê Hesekê ye. Ji bîr nekin.